هێژایان هاژب ئەوەیەکی ڕاستەڕاست ئەمێ بچن بەیروت پایتەختە لوبنان کۆ وەک تێگوتن نها ئەف دیمەنên hûn dibînin zindîne ji Beyrûta paytext di encama teqîneka mezin ku Beyrûta paytext hejandiye wekû hûn dibînin xwe li erdê xelk mişeweş bûne nema zane biçin kîve xelk li ser matora diravin ev teqîn tê gotin ku li bendera Beyrût li nîvê paytextê hatiye kirin ev di nava avahiyekê de ev teqîn hatiye encamdan kes nizane kê encam daye lê wekû diyar e kes li kolana nemane hemî tirsiyane sedema bê teqînê naye zanîn xelk diravin xwe diparêzin hûn dizanin ev teqîna zebelaha ku li Beyrûta paytext çêbûye di demekê de ku Beyrût yan jî Lubnan bi tev ji alî aborî bi tev hatiye dorpêçkirin xelkên wê birsîne û ji derencama krîza aborî dinalin herwiha bi ser hemî halê waye xirab jî vayrosê korona bi awayekî berfireh li Beyrûtê û Lubnanê bi giştî belav bûye ev dîmenên hûn dibînin ji Beyrûta paytexte li gor medyaya fermî ya Lubnanê tê gotin ku birîndar û herwiha kuştî jî ji derencama bê teqîna mezin jî hene. تماشاوانان ev dîmenê hûn dibînin ji Beyrûta paytexta Lubnanê ye Beyrût ku paytexteka biçûk e Lubnan bi tev jî gelek biçûk e lê berdewamî krîzên aborî û yên siyasiyên wî welatî bidawî nayên şerê navxweyî bidawî nayên ev jî derencama wî şerê navxweyî helbet û derencama şerê welatên derdorê ku karîgerî jî li ser Lubnanê kiriye ev teqîna mezin berînha ev dîmenana zindîne li Beyrûtê rûdaye di encam de kuştî û birîndar jî heye lê naye zanîn pê ev teqîn pê ev karê xerab li welatekî wekû Lubnanê encam daye ku xelkê wê dinalin ji ber krîza aborî û herwiha hebûna vayrosê korona û hebûna aloziyên siyasî ku ev çend mehin berdewamin û xwepişandan jî li Beyrûtê berdewamin û xelk daxwaza guhertina van partî û herwiha hikûmeta Lubnanê dikin ew dibêjin em bêzar bûn em mandî bûn ji we me kesek nû dibe kesekî ku halê me bibîne alîkariya me bike û digel miletê xwe raweste. Temaşevanan wekû ji dîmena diyara bi rastî teqînek gelek mezin e ev dûmana reş ku bi esman ketiye wisa nîşan dide ku teqînek gelek mezin bû kes nizane ev teqîn çima rûdaye kê encam daye li gor medya fermiya Lubnanê jî kuştî û birîndar hene nayê zanîn pana hukmara wan çend e lê helbet di demên dahatî wê eşkere bibe ev jî dîmenê yek ji wan qurbaniya mixabinî ku ser û çavî nav xwînê dimaye ji derencama bê teqînê wîsalê hatiye ev dîmenana jî zindîne li wir jî otomobêlek heye xelk hemî ser matoran e dûmaneka reş wek tê gotin jî heta ji dervî Beyrûtê deng hatibû bihîstin ew qas dengê vê teqînê mezin bû ku li derdora Beyrûtê jî hatibû bihîstin. Belê ev dîmenana jî di dema ku teqîn rûda bû ev dîmen hatine belavkirin hûn dibînin esman hemî dûmanekî reş e kes nizane sedemên bê teqînê çi ne kuştî û birîndar hene medya Lubnanî bêje em nizanin heta niha hijmara kuştî û birîndaran çend e lê hene dibe ku di demên dahatî jî bi dehan kuştî û birîndar jî werin eşkerekirin ev dîmenana wek hûn dibînin li ser ekrana Kurdistan 24 ji Beyrût paytexta Lubnanê ye teqîneke mezin li wir rûda kes nizane kê ev teqîn encam daye li demekê ku aloziyê siyasî û aborî li Lubnanê hene ser halat jî vayrosê korona kes nizane ev teqîn ji alê kê hatiye encamdan. Bi mixabinî ku em rojane van dîmenan dibînin